Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmet û bereket û mexfîreta Xweda li ser me û li ser we bê û li ser temamê musulmana bê û li ser ehlê we bê inşallah. Em dîsa ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam vê heftiyê jî mêvanê we ne û em dersa xwe didomênin bi hev re. An Ebî Seîd Sa'd ibn Malik bin Sinan el-Xudriyî radiyallahu anhu enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve sellem qale Ebû Seîd Se'dê kurê Malik kurê Sînanê Xudrî radîbûna Xuda lê bê enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve sellem qale dibê pêxemberê Xuda Go. Kâne fî men qable fî men kâne qablekum raculun. Dibê pêxemberê Xuda ji me re got ku berî we di van qewmê berê de zilamekî hebû. Qetele tis'eten ve tis'îne nefsen. 99 kes kuştibûn. Qatilekî hebû di van ummetê berê de, beriya ummeta Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam, insanekî qatil bû, insanekî gunehkar bû di vê manê de, 99 kes kuştibû. Feseele an a'lemi ehlil ardî pirs kir got di vê erda hanêkê de en Însanê alim kî ya? Evî qatilî pirsa alimekî kir. Fedulle ala rahibin rahibekî wî wextî rahibek nîşanî wî nakê dan gola filan rahibê hanêkê en alimê di vê esrê de di nav vê topluma hanêkê de herê ê alim ev kes e. Feetahu Rabû ev qatil çû ba vî alimî yanî çû ba vî rahibî feqale got innehu qetele tis'eten ve tis'îne nefsen. Got min ey rahib ey alim halê xwe jê re got duruma xwe got got heta îro min qetil kiriye min 99 kes kuştine. Fehel lehu min tewbetin Got ma qey yanî tewbe ji min re heye insanekî ku 99 kes kuştibê û bixwazê yanî poşman bibe ji vî emelê xwe yê pîs, ji vê qetla hanêkê, ji van cînayetê hanêkê tedî gunehek gunehê mezin e qetilkirina insana bêheqî. Ku bixwazê tewbe bikê, tewbe jê re heye, tewba wî qebûl dibê, poşmaniya wî qebûl dibê an na? Tabi behsa xwe dike. Feqale la. Dibê evî rahibî got na. Yani insanekî ku 99 kes kuştiya û efendim hênûka wê rabe wê bê ya Rebî bi tobe ya û Xwedayê Teala ji wê toba wî nake qebûl bike wî efû bike tiştekî wisa tune ye ku ne wisa rehet e yani wela tu vê heta îro sona emrê xwe te efqa Gunhê insana xistina stoyê xwe de te insan kuştine û aîlê wana kê bêxwedî hiştin û te vê kiriye û te vê kiriye. Îro tu hatî dibe ez ê poşman bibim. Poşmanî tu poşman bibê jî efû kirina te tune ye li ba xwe de. Wî şeklî cewabek dayê da. Feqetelehu fekemmele bihi mi'ete. Rabû aciz bû got madem poşmaniya min nayê qebûlkirin ji xwe em dest pê kiriya. Rabû rahib jî kuşt. Bûna sed kes. Sed kes heta wê kêlîkê kuştiya vî însanê hanêk. Thumma se'ele an a'lemi ehlil ardî careke dîtirê ji xwe re geriya ku alimekî pey vî re alimê ku li ser wê erdê û erê alimekî mezin û ku jê master tune bî kî heye kî tune falan pirsa alima kir ji xwe re Ji bo ku derdê xwe ji wana kê re bêjê, Fedulle ala raculin alimin. Rabû zilamekî alim nîşanî wî dan ku wela filan kesê hanêkî ew alimekî herê alim e. Feqale. İnnehu qetele mi'ete nefsin fehel lehu min tewbetin. Çû ba wî alimî jî got filan kes hal û meselê min ev e û min sed kes kuştiya ez îro dixwazim yanî ji vî îşê hanêkê vegerim ez dixwazim poşman bûme û ez dixwazim ku ez vegerim tewbe bikim û ez poşman bibûm ma mumkin e ku ez werme efû kirin. Ez ji vî gunhê hanêkê we me xilas kirin di huzûra Xweda de. Feqale ne'em ewî alimî jê re got ku belê. Te dî ev hedîsê van bernameyê me yê bi hûrî de jî me xwendin heta ku Ruh newê qirikê Xwedayê Teala toba ebdê xwe qebûl dike. Heta qiyamet ranebe însanê ku di dinyayê de bin poşman bin tewbe bikin Xwedayê Teala toba wan qebûl dike vesaîre. Got belê eger tu bixwazî gerçekten tu poşman bûbî û tu careke dîtirî vî gunhî nekî û tu ez ji te re bêjim xwe ji va gunha tu dûr bikî tu dilê te de Kirina vî gunhî hew hebê, vî şeklê hanê ke tewbeyekî nesûh, tewbeyekî samîmî tu bikî, Xwedayê Teala tewba ebdê xwe her wextî qebûl dikî. Nabê te sed kuştiye, du sed kuştiye, nizam çi kiriye, gava ku tu bixwazî tobe bikî, Xwedayê Teala tewbeyê qebûl dikî. ومن يحول بينه وبين التوبة Belê. Feqale ne'em ve men yehûlu beynehu ve beyne tewbetî. Kî karê bikeve nava Xwedê û tewbê de? Kî karê bikeve neqebîna insanekî û tewba wî de? Bes insanekî ji dil tewbe bike. Ti perde nakevine nava wî û tewbê de. Ti perde nakevine nava insanekî û Xwedê de. Ew îşê Xweda ye. Kesek kefîlê Xweda tune ye. Kes wekîlê Xweda tune ye. Xwedayê Teala Heqekî wisa nedaye kesekî ku bêje filan kesê hanekî hevqa gune kirine gava poşman jî be ez hev poşmanê qebûl dikim. Nexêr. Kî heye karê bikeve nava insanekî û toba wî nake de? Vî şeklî jê re cewab da İntalaq intaliq ila ardi keza ve keza. Ha ewil Di vê dê de dîsa em vê dersê distînin. Gerek insan, insanê musulman hêviya xwe ji rehma Xweda qut nekê. Nebê wela min ev guneh kir, ev kir, ev kir. Ya ma ji hênûka artıq ez bizîvirim jî Xweda min efû nake. Ê madem Xwedê min efû nake naxwaze xwe li ber guneha berdim. Weke wî kesê ku dikeve nava behrê de, di meyzênê hawîr dorê wî nake behra, Ti derî nabînê ku bê wela zê xwe veya li ez herim ez ê xwe xilas bikim. Bê hêvî dibê û dirabe dibê ji xwe ku ez soba ya bikim jî nekim jî ez ê boşna çima xwe bostînim. Ji xwe ez ê bixeniqim ji xwe ez li ciyekî ku ez bigihîmê de xwe xwe pê xilas bû nemaya. Wê wextî xwe teslîmî pêlê herbê dikê, behrê dikê û adeta xwe teslîmî mirinê dikê kengî Xwedayê Teala artix wî nakê rihê wî jê stand Wila teslîm dibê ji me re çunku bêhêvî bûye. Dimeyzê ne ciyekî pê xwe pê xilas ke tune ye. Însan jî hene gelî temaşevana dikevine va hale de. Ev jî hîlekeke şeytan e. Şeytan jê re dibêje, şeytan wî xistiye destê xwe de. Bi qeyd û zincîrê xwe wî girê daye, xistiye ebd û kole ji xwe re. Hinga ku Di qelbê wî de tiştekî wisa çê dibe jî şeytan wê jî pêşe dikirê. Ya dibê te çilo te çilo poşman bî. Te çilo herê huzûra Xweda. Te bi kîjan rûyê herê huzûra Xweda. Te ev kir, ev kir, ev kir, ev kir tê bêjî çi? Xwedê çilo li te werê rehmê. Yanî wa gunhê wî nake adeta şantajê lê dike. Cana di dinyayê de îro em dibînin hinek insan hena Gunehekî bi yekî dikin, fotoğrafî wî dikişênin wê vîdyoya wî nake dikişênin. Hînga ku ew insan Hişê wî tê serê wî dixwaze dev ji wê heramiyê berdê jî dibê meyzêna dibê eger ku tu tu dev jê berdê ez ê aîla te re fotoğrafê te bişême ji aîla te re. Eger pîrek bê ez ê ji zilamê te re bişênim. Eger zilamê bê ez ê ji aîla te re bişênim, ji pîreka te re bişênim, zarokê te re bişênim. Ez ê te bihetikînim ha. Ve çi dikî ew jî ditirsê dibê wela ji dela ku ez ê bihetikim. Hema bila vî şeklî bê dirabê teslîmê wî însanî dibê temamîla artıq Di guneha de, di heramiya de dibê ebd û kole jê re û xilasiya xwe artıq dev ji xilasiyê berde çirpînmiş nabe ji bo ku xwe xilas bike. Halbuki insanê musulman hinga ku bikeve çi halî de heta son nefesa xwe gereke mucadele bidê bi nefsa xwe re. Bi gunehê xwe re mucadele bidê. Hêviya xwe ti cara ji xwe da qut nekê. Rehma Xweda, efwa Xweda, mexfîreta Xweda, ezameta Xweda, merdîtiya Xweda, Rehman û Rehîma Xweda. Gerek el vana kê bîne bîra xwe û kêlîkî berî kêlîkî xwe teslîmî Xweda bike. Çunku cihê xilasiyê ji wî pê ve tune ye. Çi wextî jî bêgava xwe teslîmî Xweda bike heta ku ruh newê qirkê, heta îmtîhan xilas nebe xwe teslîmî Xweda bike, ew îhtîmala wî ye ku Xwedayê Teala lê werê rehmê efû bike heye. Ha îca şeytan jî şantajê li însan dike. Te ev qa guneh kirin, te ev qa heramî kirin, te ev kir, ev kir, ev kir, ev kir. Ne mimkun e tu werê efû kirin. De vî qas hema enîsî dewam ke. Deş keyfa xwe berneda, deş gunehê xwe berneda, hênûka tê rabê tê çê poşman bê. Xelk jî dahî ji te bawer nakin. Şeytan vê dibêjî. Gelek car însan hene tobe dikin, poşman dibin, heqîqeten çekê duzenekî dine xwe tilên meyzênê xwe paqij dikin. Ê ku wana ez ah filan kesê hanê kê dibê. Heta do nizam çi dikin, nizam çi dikin îro. İşte dibê rehe berdaye, kumik daye serê xwe nizam çi dike dibê halla halla. Bila bê. Tirk dibêjin, dibê zararın neresinden dönülürse kardır. Mirov ji ku dera zararê kengî mirov ji zararê vegerê ji mirov re kar e. Ji dewletê heta heta zararê de bê na welat ji nîvê re jî vegerê baş e. Tu sona re jî vegerê baş e. Hêt neçûbê helakê, hêt xerq nebûbê vegere. Çunku hêj îhtîmala heyatê heye. Îja ev însan jî bi vî şekilî ji xwe re mucadelekekî didê çûye ba Raheb, Raheb gotiye na, Raheb jî kuştiye. Tê ba vî alimî, alim însanekî demekî ê gerçekten ehlê ilmê ye, Divê xusahanekê de riya rast nîşan didê, divê tobe, deriyê tobê nayê girtin. Yek, ev derseke ewil e. Gerek em jî ji vê hedîsahanêkê daîma ji xwe re hêvîdar bibin ji gunehê xwe ku wê Xweda me efû bike hingê em poşman bin. Em tobe bikin, em xwe paqij bikin, em dev ji wa guneha berdin, nava xwe Xwedayê xwe hingê em xweş bikin, em nebêjin wela Xweda hênûk ez çilo çibe huzûra Xweda. Ez çawa li rûyê Xweda meyzînim, Xweda li rûyê min nameyzîne. Nexêr. Heta ku hûn gava hûn bal Xweda ve bimeşin Xwedayê Teala wê li we werê rehmê yetir ki samîmî bin di toba xwe de, di poşmaniya xwe de. Belê. Tiştekî din îca dibêje gerek em hej vê jî hebin. Ev alimê hanêkî bi aqil ji vî însanê gunehkar dibê tewam. Dibê tobe bika, Xweda wê toba te qebûl bikî. Yek, gunehê te sed, kuştina sed heb însana bêjî. Ya di duwa, intaliq ila ardî keza ve keza. Ji dev ji vê dî berda here ji vî memleketî derkeve. Ji vî memleketî derkeve here filan filan memleketî. Çima? Fe inneha ardu su'in. Çima li ewra ev erda hanê ki erda gunehkariya ya. Di vir de elîmî ku diva ev erd erdeka ne paqij e, erdekî gunehkarî tê de hene. Dijî nava va gunehê hanê ki de va guneha dikê yanî ji cihê guneha xwe dûr bike. Gerek em jî vê dersê ji xwe re bistînin. Hingê em bixwazin poşman bibin, divê em xwe ji cihê poşmaniyê em xwe dûr bikin. Cihê ku em tê de poşman bûn em xwe ji wir dûr bikin. Lewra ew ew der, ew çewre îhtîmala careke dîtirê em çav pê bikevin em dîsa meyla me herê serê. Çav wa dosta bikevin careke dîtirê ew bi me ve ûraşmîş bin meyla me herê ser wana ke vî şeklê hanêkê em dîsa vegerine bal gunê xwe ve divê em wê çevrê derkevin. Em ji wî memleketî ku karibin em derkevin. Gelek cara îro doxtor jî vê tewsiyê li insana dikin. Özellikle vanê ku dielmine em bêjin esrarê eroînê madde bağımlılığı doxtor dibêjî gerek hûn tedawî bibin lê belê ji wê muhimtir gerek hûn ji wê dirê xwe dûr bikin, ji wê çevrê derkevin, ji nav we hevala derkevin. Ew ê ku teşwîqa we ser va guneha kir û li elman ne va guneha ew ard, ew mekan, ew insan gerek hûn terka wana kin. Ji xwe esil elametekî tewbê jî ev e. Ditirse tu bê belkî careke dî ez bizîvirim tu ji xwe ji dora ziyana didê alî ki bo careke tu nekevê ziyana da. Ay ev alim ji vê dersê dibêje ji wî însan em ji vê dersê distînin. Dibê ji vê derê derkeve here. Ev der cihê gunehkarî ye te di vir de guneh kire sûreklî. Nefsa te careke dîtir wê zora te bibê. Terka va dira bike here erdeke paqij here filan filan derê. Cihekî wisa nîşanî de memleketekî kane hû ji vê dê dûr bibe. Ji van însana dûr be, ji vê çewrê dûr be, ji van hevala dûr bibe. Ev jî derseke dudwa ye. Here wê derê fe inna biha unasan ya'budun Allah Teala. Çima ez bijime te here wê derê? Lewra li wê derê hinek insan hene ebdîtiya Xweda dikin, ew der insanê paqij li wir hene, hevalê paqij li wir hene, ehlê Xwedê li wê derê ne, hinga ku terê nav wana kê, tê bibêj çebra wana kê. Dijî wana kê re ehlê bê ehlê îbadetê ew ê qenciyê bikin tê çavla bikin teşwîqa te ser qenciyê werê kirin. Yanî ser mesela hevala, ser mesela çevrê ye ev aslında. Gelek insan bi çevra xwe re dikevine xirabiyê de. Gelek insan bi hevalê xwe re xirab dibin. Heta ku ji hevalê neqenc xwe dûr neke, ji neqenciyê nikare xwe dûr bike. A îca dibê here bal qencava. Dev ji hevalê xwe neqenc berda here xwe bikeve çewrekeke qenc da. Bike heval insanê ku ehlê qenciyê ne, ehlê îbadetê ne, ehlê camiyê ne, ehlê îslamê ne, ehlê xwendinê ne. Hevalê xwe de gij bika. Xwe bi hevalê qenc bigire. Çunku tu bi tenê nikarî bi nefsa xwe bi şeytan re mücadele bikî. Gerek hevalana te hebin ku alîkariyê bi te re bikin, destê te bigirin, şîreta li te bikin, te bi xwe re bine cihê qenc. Heta ku dikaribî xwe xilas bikî. Yoxsa bi tenê xilasî zor e. Ji ber wî qasî dibêjiyê de çi bika? Dibê hera filan derê li wê de bihim fe inne biha unasan ya'budun Allah Teala fa'budillaha ma'ahum. Li wê de insanê abid hene, insanê ehlê îbadet dikin hene. Tu jî here wê derê bi wana kere te îbadet bike ji bo ku tu careke dîtirê nezî virê bal van guneyanê ke çunku ev der cihê guneha ye, ev der cihê heramiyê ye, insanê pîs, çewra te pîs in, hevalê te pîs in. Berû qezketî vî halî de ger bixwazê ji vê ewkê xilas bibe, ewil terka vî mekanî bike, terka va hevala bike, tevera vê vê çewra henêkê bike, here mekanekî paqij ku lê îbadetê Xuda tê kirin, here memleketekî paqij ku insanê qenc tê de hene, ji bo ku tu bikeve nav qenca de bêj ehlê qenca. Pêxemberê Xuda aleyhi salatu vesselam hicret kir. Ma sadece ji bo reva îşkenca ew ke hicret kir. Yani çû çewreke dîtirê ku insanê wê daha qençtir bin, daha musaît bin, daha eşter bin ji İslamê re, qelbê xwe vekir bin ji İslamê re, pêxemberê xwe da çû wê dirê. Îro jî ev hedîs vê ew kê nîşanê me didê ku em di mekanekî de bin, em di mehelekekî de bin, em di ciyekî de bin ku ew der teşwîqa me bike ser guneha, ew der me ji îbadetê Xuda dûr bike, kêlîkî berî kêlîkî gerek em poşman bibin, tobe bikin û em welen jî gerek em tirka wê derê bikin. Tirka wan insana bikin, terka wî memleketî bikin, hene meheleke dîtirê, hene gundekî dîtirê, hene bajarekî dîtirê, hene bal insana dîtirê va ku ne di wî halî de ne înşallah teala îmkana ku mirov xwe xilas bike bi vî şeklê ancak çêd bî. Wela terci ila ardîka nevegere careke dî vê erdê xwe. Here filan derê li wê dê însanê ehlê îbadetê hene û erdeke paqij e, tu jî bi wan re îbadet bike û nevegere vê derê. Nevegere memleketê xwe, çima? Fe inneha ardu su'in, lewra ev erda hanêk erda guneha ye. Li vê dê gunehkarî hene, heramî hene. Cihekî ku lê heramî tê de zehf bin mirov xwe ji wir dûr bike. Lewra hinga ku dê de heramî rehet bê, serbest bê û li wê de însan şerm nekin ji heramiya û mirov jî herê wê derê, wê yoxtîkirina heramiya wê ji mirov re ji rehettir bê, şeytan wê zûtir mirov bixapîne. Îro mesela tu çiye deverin jê be va sahîlê hanêkê, yanî neûzû bîllah her türlü Gunehkarî bi şeklekî bûye moda, bûye serbestî, bûye artık kes şerm jî nake. Kêliya mirov wa dabê mirov muhafazakirina xwe zor e. Yani wellahî cara te çê dever newsa yani tu dibêxî weke muamela dîna mirov tê kirin. Çünkü mirov bi cila Mirov ferq lê hemî bê cilin tu dibêjin tu weke ku tu dîn bî. Ama dîn jî hene tu çi yani kiswê İslamî hene xweşa çavana ket kevit lê te xweş dibê. İnce dibê nevegere vê derê. Hera û nevegere vê derê lewra ev der cihê gunehkariyê ya. Fentalaqa yani bir şeklê dibê şîret jî lê kir. Ew jê re got ku derê tobê vekiriya. Lê belê gerek et vê bike vê bike ji va dera derkeve ji va nava hevala derkeve here memleketekî paqij here xwe bigihêne insan ne paqij abid bi hevalê te bila insan ehlê îbadetê bin û ev şîretê hanêkê jî lê kirin fentalaqa heta îza nesefe tariqa etahu lmewtu bi ev kesê hanêkê rabû biya wî kir tobe kir û ew memleket terk kir û kete rê de çû cihê ku wê her yê de çû wê de gihate nîvê rê û teqdîra îlahî Yanî evî însanê hanêkê Xwedayê Teala emanetê xwe jê stand, wextê mirina wî nakê hat di rê de mir. Fextesemet fîhî melaîketu rehmetî we melaîketu ezabî. Melaîketê ezabê jî hatine serê, melaîketê rehmetê jî hatine serê. Îca ka ev ê kî ye wê kî wa wî bibê ji xwe re. Wê bibin ezabê yoxsa wê bibin rehma Xweda. Dibê tabi hikmetê Xweda feqalet melaîketu rehmetî Kete qirka hevdu da. Wî got ê min e, wî got ê min e. Dibê melaîketê rehmê ev got Caa taiben muqbilen biqalbihi ila Allahi Teala. Berî qas ev ê me ya gerek em rajnê da. Çima lewra ev insanê hanêkê tewbe kir berê xwe da ez te re bêjim rehma xwe da kete rê de ji bo ku bigihê rehma xwe da Halî li ev însanê hanê ku tobe kiriya, ev însanê ki berî wî li Xwedê ye, berî wî li rehma Xwedê ye, berî wî li qenciyê ye, berî wî qasî ji qenca ye, em ê wî hildin. Ve qalet melaiketul azabî melaiketê ku xwestin wî bidine ezabê gotin çi? İnnehu lem ya'mel xeyrun qattu. Ya vî insanê henê ki hê yek qenciyek nekiriya. Heta îro sed heb insan kuştiya. Û erê tobe kirbe jî lê belê yek qenciyek hê nebo yeketî. Hê li mêjek nekiriya, hê tiştekî nekiriya. Û Xwedê Teala ev emanetê henê ki jê standiya. فأتاهم ملائكة في صورة آدمي فجعله بينهم هي أو بي شكل بخورت أو بي عملك صالح نكريا غير گناه پێ تشتێکی نەکری و مریا ئەمی ببن عذابێ ئێدی ژی دەبێت تەمام ڕاستە لێ بلێ ئەڤ ئینسانی تۆبە کریا پۆشمان بوو یش گونهێ خوا و کەتیە ڕیا خێرێدا ڕیا قەنجیەدا هەدافاوی ناکە ڕەحما خدا ڕزا خوداش بۆ کو بگهێ ڕەحما خدا بگژ ڕزا خدا بەرێ خدایە جیێ خێر بەرێ خدایە مەملەکەتێکی خێرێ دش بۆ دوێ ڕێدەیە بەروی قاسی عمل نەکرد بێژی نیەتاوی خێرە و ڕیاوی خێرە بیشی کە تەخرگە هەفتە دەبێت دوێ ئەسنا قدرەتا خدا خدا تعالی مەلائکەتێکی سسیاشیان سەر شکل ئینسانێکیدا و ناڤا وانا کە بۆ حاکم جوارە گو گو چ فقال قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. وحيرا کا بپیڤن di neqebîna cihê ku jê hatî û cihê qenciyê ku wê her yanî cihê xirabiyê ku terk kirî û cihê qenciyê jî ku wê heriyê de va her du mesafe bikin ka nêzîkî kîjanî ji van hakiya. Nêzîkî kîjanî ji van hakiya belkî ez îro vêkê carê sohbeta xwe hinekî dûdirêj bikim heqê xwe helal bikim meyzêne nêzîkî kîjanî ji van hakiya li wê goriyê pê re wê muamele were kirin belê فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد مeyzandin pîvan meyzandin ku nêzîktirê cihê wî erda paqij ku qest kiriye ku herê çêtir nêzîkê wira. Feqabadathu melaiketu rehmetî. Ji ber wî qasî dibê melaiketê rehmetê raşt nêwî birin û bi rehma Xweda pê re muamele hate kirin. Çima? Lewra qesda wî bal xêrê vebû, bal qenciyê vebû, pişta xwe dabû guneha, berê xwe dabû rehma Xweda, tewbe kiribû, poşman bûbû, welew emelekî salih nekiribê jî û rihê wî hatibê standin jî, Ji bo ku diha nêzîktirê bal ez te re bêjim xêrê ve bû, berê wî li xêrê bû, pişta wî nakê li guneha bû, poşmanî jê re çêbû bû, qesta ez te re bêjim qenciyê kiribû, Xwedayê Teala jî ew rehm pê re kir û wî geranda ji ehlê ku rehma xwe li wan nakê bikê. Ji ber wî qasî eva nakê ev hedîsa hinekî ji vê dê nîşanî me gelî temaşevanê hêja gunehê me çiqas jî bin tabî em ne ku bejam zehf guneha bikin û poşman bin welew gunehê me zehf bin jî rehma Xweda gereke em ji bîr nekin xwe jê bêhêvî nekin ya baş ew e ku em nebêjin wela gunehê me nayên efû kirin me zehf guneha kirine em bir an önce kêlîkî berî kêlîkekî em tobe bikin, poşman bibin, terka guneha bikin, xwe ji memleketê guneha, ji dostê ku gunekarî nîşanî me dane em xwe dûr bikin. Em di xeberdana xwe de, di niyeta xwe de, di emelê xwe de hînga em samîmî bin, Rebbê me vê samîmiyetê bi me re bibînê ku em poşman bûne, tiştê hatiye ser me me kiriye, wî wextî Xwedayê Teala înşallah Teala wê li me were rehmê. Belê gelê temaşevanê hêja Xwedayê Teala ji me we tev de razî be em hatin dawiya bernama xwe dîsa heta bernamekî dî de em tev de bên xêr û xweşiyê de Xweda me bigerîne ji tewabîne înşallah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.